İstanbul ew bajarek û du parzemînên sereke bi hev vegirê dide. Aliyekê wê Asya û aliyê din jî Ewropayê. Keştiyên vî bajarî her roj bi sed hezaran kesan di navbera her du parzemînan de dibin û tînin. Rojaneş pêncî keştîgehan nêzîkî 700 sefer têne kirin. Ji ber ku geliyê Bosforusê yek ji delaltirîn geliyên tevahiya dinyayê ye, rêwîtiya wê ya keştiyan jî taybet û bêhempa ye. Di van keştiyan de ev demeke ku müzîkjen bi rêya müzîkê rêwiyan ne tenê ji aliyekî derbasî aliyê din dikin. Lêbelê wan derdixin hin rêwîtiyên derûnî jî. Bi saya performansên zindî, ev rêwîtî hêj xweştir dibin. Ya baş ku em jî rasterast tevlîvan şox û şengan bibin. Kamil Unutkan, yek ji müzîkjenên keştiyan e. Ez hem müzîkjen hem jî perwerdekarim. Ji bilî vê ez li keştiyên şehîr hatlarî kar dikim. Di hin seferan de ez müzîka xwe pêktînim ku demjimêrên wê ji bo min hatine veqetandin. Pêkanîna müzîka keştiyê gelekî xweş e. Em û gel tev li hev dibin. Em nêzî hev dibin û di navbera me de peywendiyên germ rû didin. Gelek cih hene ku mirov dikare müzîka xwe lê pêşkêş bike. Weke mînak hin klûbên şevan an salûnên girtî û konser. Li gor min müzîkjeniya keştî û sikakê ji van cûreyan hêj xweştir û samîmîtir e. Em û gel nêzîkî hev dibin û em dikarin hêsantir xwe nîşanî wan bidin di müzîkjeniya keştiyan de. Müzîka me rêwîtiya xelkê hêj xweşiktir dike. Ew her ku keyfxweş dibin em jî zêdetir ji karê xwe hez dikin. Bi rêya van performansan em dikarin xwe zêdetir derbixînin pêşgelê xwe. Lewma min jî vê cûreya müzîkjeniyê hilbijartiye. Aşkın nüshası rüzgarlarda aslı bende kalacak. Bizi hasret saracak, bulutlar çıldıracak. Silêman jî yek ji wan müzîkjenan e û dibêje ji nehsaliya xwe û vir de ye ku ew di nava kar û barê müzîkê de ye. Bulutlar çıldıracak. Ez 32 salî me, ez hêj 9 salî bûm, min dest bi sazê kir. Her çû min hunera xwe pêş xist û dûre ez tevlî gelek çalakiyên hunerî bûm û min li saza xwe xist. Esas ez endazyarê keştiyanim. Di wê demê de ez rastî Erdal, Erzincan hatim ku hunermendekî gelekî binavûdeng e. Bi vî awayî min berê xwe da müzîkjeniyê û di sala 2016 de min di keştiyan de dest bi vî karî kir. Li gor min ev der cihekî gelekî giring e ji ber ku hûn rastî her cure însanan dibin. Dibe ku di hin platformên din de ez karibim baştir xwe bidim xuyakirin, li ya rast ez qet naxwazim dev ji vir berdim. Başım belada, adamın biri bulunmuş sokakta, cebimde adresim bulunmuş. Başım belada, tabancamı unutmuşum helada. Yüksel Aksöz jî yek endamê grûbê ye û tevî Silêman ew jî li gîtarê dide. Müziğe 12 yaşlarımda biraz... Di 12 saliya xwe de bi awayekî trajîkomêk min dest bi karê mîzîkê kir. Dema ku em li kolanan li peygûgê dibeziyan, diya min zorî da min û berê min da vî alî. Mîzik bi rastî jî bû cihê keyfxweşî di jiyana min da. Yek ji wan keyfxweşiyan jî dikarim bêjim ku ev keştiyan e. Hevalekê min ku yek ji müzîkjenên keştiyan e,
alîkarî da min ku ez di keştiyê da hunera xwe pêk bînim. Bi rastî jî mûzîka di keştiyê da gelekî xweş e. Rêvî û em li nava çavên hev dû dinêrîn. Ev yek dike ku em zêdetir ji karê xwe hez bikin. Hesteke bêhempaya ji bo me. Dema em hez dikin ku ew çi difikirin û bi kêfxweşî guhdarî dikin. Em wan dibin yek û bi hev re dibêjîn. Ji ber vê jî em spasiya xwe pêşkêşî şaredariya mezna Stenbolê dikin. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de ayrıca çok teşekkür ederiz. Di keştiyan de ji her cûre kes û temenî rêwî her roj aliyekî derbasî aliyê din dibin. Ev xanima navserê jî îroj Kadıköy derbasî Beşiktaş dibe û nêrînên xwe bi me re parve dike. Ev karê ku dikin gelekî delale. Ji xwe ez ji van xortûkeçan hez dikim. Bi vî awayî ew dengê xwe didin bihîstin. Em jî bi saya wan êş û derdê vî bajarî hinekî ji bîr dikin û diçin rojên xwe yên berê. Em li stranên gelekî xweş guhdarî dikin. Ez pir memnûnim. Hevî dikim ev müzîkneyê rakirin û her tim jî berdewam be. Tabii ki yani kısa da olsa. Helbet ji bo demeka kin be jî qasî 20 an 25 xulekan ev mûzik aramiyê dide rehê mirov. Dema em ji kar derdikevin ew westan û bêhaliya mirov hinek be jî winda dibe. Bi min ev yek xwedîwateyek ye û bi kêfe jî. Zêde nabe qelebalix ji ber ku mûzîkên tên hilbijartin bi piranî xweş in. Ev bajarê qedîm ku bi hezar salan ji piyasekî niye bi milyonan kesî xwe digire. Li gor hin kesan Stenbol ne tenê bajêr e. Ew wek welatekî ye. Rêya deryayî ya vî bajarî yek sereke rêye ji bo kesên Anadolê derbasî Ewropayê bibin û yê Ewropa jî biçin aliyê Anadolê. Di van rêwîtiyên bêrawestan û navber de ev müzîkşen rengekî bêhempa didin rêwiyên xwe. Keştiyên Stenbolê salane 5 milyon û rojane jî qasî 150,000 rêwiyan ji aliyekî Stenbolê derbasî aliyê din dikin. Bi saya van müzîkşenên hêja, ev rêwîtiya ser vê deryaya bêhempa hem xweştir hem jî geştir dibe. Hêja Bawdû, Rûdaw, Stenbol.